dem baş guhdar û temaşevanên hêja di basî roja îro delgelve. Peywendiyên Tirkiye û Amerîka ku di salên dawî de di nav aloziyên berçav de birêve diçin, pirsgirêkek nû li xwe zêde kir. Yekem car di peywendiyên Washington û Ankara de li pêş medya û raya giştiya cîhanî berpirsên her du welatan gotinên tund û dijwar hemberê hevûdû bikaranîn. Berdewamiya rewşa girtiya keşayê Evangelîst Andrew Brunson ku ev 2 salin di zîndanên Tirkiyeyê ye wekî egera vê aloziyê hate navkirin. Ger Brunson demildestneyê serbestverdan Serok Trump û cîgirê wî Mike Pence gefên dorpêçên mezin li Tirkiye kirin ji aliyê xwe ve jî berpirsên tir gefên Amerîka weke gefên vala û bêwate dan nîşandan. Bandora vê mijara giring li Tirkiye û li peywendiyên Washington û Ankarayê qanûna têkoşîna dijî terorê sekna dewletê beramberê HDP digel Parlamenterê Partiya Demokrasiya Gelan HDP'ê Rihayê Nusretîn Maçîn ji stûdya me ya Diyarbekirê em dê bigirin dest û binirxînin. Silavkek Nusretîn Rewşa keşa Andrew Brunson aloziyek mezin di peywendiyên Ankara û Washingtonê de peyda kir. Ev pirsgirêk gelo dibe egera atmosferek xerabtir di navbeyna her du dewletan de. Rasta nabera Amerika û Tirkiyeyê vî pêvejoyê de alozîkî mezin hate avakirin. Çend sebebî wî henin. Sebebê wî yekemîn li ser ewkê li hev kiribû. Em bêjin Halk Bankası müdürê wî Mehmet Hakan Atîla û Andrew Brunson van her duyan taqaskirina wan da li hev dû kiribû. Ji bo wî awqatê Banka Xalqê zî mehkema heremê ew kiribû, dawa biribû li wê. Derhekê van her duyan da li hev dû kiribû. Lê Amerîka ji Tirkiye ji bo ambargoyê li ser İranê xwest ku ew bike. Piştgirî bigire. Duyemîn Tirkiye ser van her du em bêjin papas û müdürê banka rojava da derhekê rojava da xwest pirkî sozan bigire. Hinkî daxwazê xwe pir zêde kirin ji Amerîkayê re. Ser wî ew ka Amerîka acizbûna xwe nîşan da û ana em bêjin têkiliyê derveyê da kredî ji bo pere dayîna Tirkiye komisyona binî da ew kirin. Birar hate sendin. Ji bo wî ev pêvejo ev demekî dirêj ev alozî berdewam bike. Alîkî dinê da zî Recep Tayyip Erdoğan serokkomarê Tirkiye gokî İranê da em pirîkî tiştan digirin wekî doğal gaz ew kir. Em dema ku wekî tiştan negirin welatiyê min zor durmê da dimînin zivistanê ew sarma ew bibin. Mesele ne ve doğal gaz em bêjin Tirkiye kare pirîkî ew kan da ev temîna doğal gaz bigire. Mesela bi İranê re ev pêvejoyek rojhilata navîn da dimeşe Tirkiye, İran destkeftî Kurdan naxwazin. Ji bo wî dema ku Tirkiye wekî em bêjin namzetê NATO'ye û ji bo mesela Başûrê Kurdistan ve Rojava ve Bakurê Kurdistanê mesela Kurdan da ew ke. İranê re naxwaze nakukî navan da derkeve. Mesela ev aluziya mezin mesela Kurdistanê de Rojava Kurdistanê da û Başûrê Kurdistanê da geçbûnekî çê dibin. Eviya Tirkiye tehmûla wî tune û vê pêvejoyê da naxwaze dewletê ku Kurd em bêjin min bandora wanin û mafê wanê kolektif tunin veya em bêjin Başûrê Kurdistanê da wekî referanduma serxebûnê da zî
çava Türkiye aciz buna xwe nîşanda tang û topê xwe hani sînor û bi birçîbûnê başûrê tehdît kirin vî pêvejoyê de zî vî çerçeveyê de têkilî dixwaze bi İran û Belê birêz maçî niha pirsgirêkên di navêna her du aliyan de. Pirsgirêka kirîna S-400 li Rûsyayê, dijberiya di siyaseta her du welatan di rojhilata navîn de, pirsa mana Fethullah Gülen li Amerîkayê, rewşa girêdayê doza Rıza Sarraf, rewşa girêdayê Îranê û niha jî ev pirsgirêka ku bi alûziya Andrew Brunson rûdayîn, gelo ev yek çi bandorê li peywendiyên Tirkiye û Amerîka dike û bi taybetî jî li rewşa Tirkiye di rojhilata navîn de ku endamekî NATOye û Amerîka di rewşa NATO de û di rewşa cîhanî de jî yek ji hêzên serekeyî cîhanê ye. ji xwe îddia Türkiye derheqê dawa zarafê de û em bêjin müdürê Bankaya Xalkê de ew ki Fethullah Gülen van agahiyan ew kirine wekî nerastin delîlê sexte ew kirine ew Amerîkayê doza ku Amerîka derheqê van her duyan da doz vekiriye eva wekî rawa nabîne Türkiye viya rawa nabîne lê mesele em bêjin dozî Amerîka derheqê İranê de ambargo ew kiribû Türkiye eviya fiilî olarak em bêjin pratikê de bi kar nanî û derheqê vî de du dozenin em bêjin hem zaraf hem zî müdürê bankayê îro carî Amerîka kek Nusretîn kek Nusretîn hin şirovekar dibêjin ku girtina keşayê Amerîkî Andrew Brunson girtinekî siyasî bûye. Her wiha doza wî jî wekî dozekî siyasî berdewam kiriye û niha berî du rojan ku zîndaniya malê li ser hate sepandin ew jî biryareke siyasî bûye. Lê Wezareta Dadweriya Tirkiyeyê birêvebirên Tirkiyeyê dibêjin ku na ev babetekî dadweriyê ye. Bir û raya we wekî HDP wekî kisayetiyekî parlamenter di vê babetê de çi ye bi rastî gelo ev babet babetekî siyasî ye lê babetekî dadwerî. Ev meselekî siyasî ye Türkiye'de nîzikê em bêjin payê darbeyê 15 Hezîranê 2016 vir da em bêjin yargı dibin tamamen ew ki derve maye tamamê em bêjin siyasî kadroyê Kurdan girtin hundir vanan zî tev siyasînin û papasî girtina wî wan zî siyasî ye û îro ji xwe pergala ku Tirkiye ketiye pê ev serokkomariya pergala serokkomarî da du tişt ji xwe derveman yek em bêjin yargı em dibêjin mehkeme û yasama meclis her du zî ketin bin kontrola rêvebirî ev rêvebirî zî tek mirov serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ne yani Türkiye rejima wî kete destê yek mirovkî û ev mirov gor xwe dixwaze pergalekî avake ev pergala ku tiştuk dixwaze avake em baş zanin ku du tiştan dixwaze kar be yek despotîzmê vî pêvejoyê da bikarbîne a duyemîn ev despotîzmin îdeolojiya wî zî ev ê mezhebê Sunî be. Em bêjin çawekî İranê dibe ku dewleta min ew ke em bêjin aceme û dînê dewletê zî Şîye. Yani dînê dewletê heye Şîye. Türkiye zî dixwaze dema ew derkeve laik, seküler ew ka civakê veya em bêjin
کماره کو 1920 كيك نصرتين هر ايرو هن بريفبرين اك بارتي دس نشان كرن هن بارلمنترين اك بارتي دس نشان كرن كون برونسون خستيا كردان بكي كريستيان بيونديه وين لقال جماعة فتح الله جولان هبويا بيونديه وين لقال PKK هبونا يعني تومتين وصل كشاي امريكي دينا كرن من دخواست از بزانبم قالوا هون بخوا باش رويا شروفيان شاوا دينرخينن يعني كشايكي امانجليستي امريكي دي كرد كربانا كريستيان او که پیوستی امریکا تونکی کردان بکه هریستان و وکی امریکا زانه و ام بیجن دولت اروپای دنیزی زانه و باشور کردستان زی وکی مدل کی ام بیجن کرد او کن مسلمانن او کی هری ام بیجن مسلمانتی جانا دا خود دا کارتینن کردن وی واردا گوتنه کی به اصله بنویتونه بینگه هاویتونه لی دستیلاتدار دماکو در حق تشتیکی دا بیریار بدن جبوی زمین آوی گرکات چیکن اویا لسر چاپمنی اویا چیکن و ام بجن دستیلاتدار کیجان اوکه وی واردا هم تکلی درو دا هم تکلی هندور دا ام بجن وزیر درو و وزیر هندور پیوسته که سروی پارادیگمای siyaset bike tekliyan bmeşine eva embejin Amerika'yı demek ki berzi mingo ki tekli vane derveyi aynı vakti ev ve ki komisyona ki bini de yani senatoda alt komisyon deben mesela bir yer gırttın ev ki Türkiye sazی ناونتاوه دا کردی نستینه. بله یک جواب بابتین هری گرین. دوزا آبوریه که اف دوزا پاپاسو. بله. من گور روشا یعنی یک جر بابتین هری گرمیه گل سرتی آخفتن جخور روشا آبوریه. ترکیه ج پروسیه کی آبوریا گلکی حساس نازک در باز دبه. د پروسیه کی وساد هلوستا امریکا. یا جیگری سروک امریکا مایک پنس لی سروک ترامپ کودی دور پیچین آبورین مزن برانبری ترکیه لی دار بخن و بریارا کمیسیونا در و یا سنات کو در روشا کردیان ده برانبری ترکیه yani helvesteki hiç bir standın ev yakçı bandori li roşa aburiya hassasa Türkiye'de. Türkiye'de çok krizdeki mezun der hakkı aburida heye u embejin hem alikida 200 dolar per zedeye euro per zedeye aliki dında helberin nabe piyasada embejin para tünü asnaf karnake ev krizdeki heye u krizdeki embejin demki kında Türkiye vi kriza aburida derkeve ne mümküne u Amerika demek ku van bir yaran bigre u pek bine ez bavarım Türkiye ev 20 sal paş ve here vi pevejoyda le ev veki diben ya Türkiye jiboki ravşa Türkiye ali aburida çaka zore daye Amerika zanın le kulner evan zanın Amerika dokazı ki bir yara ku der hakkı İran'da sandine eva pek bine u Türkiye'zi jiviyara ok bine mecbur bine pişkiri bide vi pevejoy jibu vi vanan ok dikin eva dema ku Türkiye dağaz evan kabul nekin dağaz Amerika vi var da kabul nekin ambargoda Amerika ambargo dani bikenne ke ev tişkedene marov kara servi nikaş bike le baveriya min vi pevejoyda her du ali ev dikin
گور مافی خو دخوازن جه هفدو هنکی سوزان بگرن هنکی برنامه خدا بکار بینن مثلا مگو بله کک نصرتی نها گاوا برانبری ایران نها سروکماری ترکیه اردوان هر وها بری و برندنین ترکیه دست نشان کرن کو ایران جیرانی ترکیه هفکاری که استراتژیکی ترکیه جی نها لعالی دن ترکیه جی سال 1950 دیان ده اندامی ناتویه هفکاری که هرینیزی که امریکا بویه لسر دو تعیان لیستن لسر دو بریان لیستن گلو جی ترکیه دی ری و بچه لعالیه که دوستانیا ایرانی بکه او اف دور پیچن کل سر ایرانی تینه کرن دوکی دوزا صراف بخود جی گوبره و دچه مثلا وا دور پیچا تیک بده ترکیه جیهانا روجاوا امریکا دیویه که قبول بکه امریکا دخوازه امبارگو بکار بینه و ایران ایرو حرمه دا باشوری کردستان دا امبیجن روجاوای دا ولات دنه دا هزیوی کتبی که و بسر امبارگویا آبوریزی ایران جنکی تشتان را آماده بیکه لی ترکیه ام زانن پرسکرکا کردستان دا باشوری کردستان دا ما هفته چاران دا اتونومی اوک بو وی پیوژوی دازی ام بیجن صدام مو باز پارتیو ایران لی جزایر دا پیمان کی چه کرن ایران کک نصرالدین ام فکر نه هلوستا امریکایی از دخوازم یا بیجم بله ترکیه دما کو وره وی نقطه جناتو درکتنه دگره برچاوان لی مثلا کردستان دا او به ایران را به هفره تفدیگرن ترکیه دبی کو دما کو روجاوا باشور بگین مرحله کی ستاتو و یکیتیا باشور و روجاوا چه به از نکارم باکور دا پیشیا کردان بگیرم بله برز ماچی نها گاوا کو جیگری سروک امریکایی مایک پنس دوهی آخفتنا خو کری گریدای بابتا روشا برانسن آخفت لی هر وها روشا مافی مروان روشا آزادیا رامانی روشا آزادیا مدیه روشا گرتیا روزنامه‌وانان اف بابت روشا دادوری بخوجی اف بابت همو آنین الزمان گلو اف هلوستا امریکایی تیوی واتی کو ده پروسسا دموکراسیا نافخویی یا ترکیه ده امریکا دکاری رولکی اکتیف تر بلیز Türkiye vi varada Türkiye doxazek Amerika doxazek ki Türkiye'de veki normalleşme em dibêjin rewşekî ew were ava kirin em bêjin partî û rêxistanên sivîl lû rojnamevan û fikr û ramanê xwe rihet bibêjin binivîsînin û rêxistinî ava bikin mafê mirovan da çerçeve demokrasiya burjwazî da Türkiye'de jiyanekî nû dest pê bike pêveciyekî nû dixwaze lê serokkomarê Türkiye bi ittifaka AKP û MHP Türkiye'de pergalekî nû ava dikin pêveciyeka Rojhilata Navîn tê de gor konsepta şer dixwazin ku birêxistin bikin ji bo wî ev rewşa awarte bû rewşa asayî û em bêjin پر رایدارن مزن دان والیان بله کک نصرالدین ام هاتنا او بابتا گوج خو دوی ام لسر بردوام بکن روشا آوارته جهه خدا زاکونا تکوشینا دیجی تروری گلو چو گوهرینا وی لگل روشا آوارته هی یعنی روشا آوارته بردوام ناکه بویشوی حتی کو ji rewşa awarte dijwartir jî yasa
دی بینه سپاندن و دبه او یک زیده ترجیل باکوری کردستانی رو بده نرخاندن اوه چیه بریز ماچی انا her pevjoye da ji bo rewşa awarte gerekçe politikaya desilettarê komara Türkiye em bêjin amadenin. Lê dema komar avakirin de 1923 irda em bêjin wî demêzî tevgera Seyit Rıza Dersimê nîşandan, tevgera Azadî Hareketî û serokê wî em bêjin Seyit nîşandan, Agirî nîşanda, yani dema ku Kurd ji bo mafê xwe em bêjin xwe rêxistin bikin, mafê xwe bînin ziman û ji dewletê bixwazin, partiya ku desîletdar e jî bixwazin, ev dibe ew ki. Wekî suç dibînin û vî pirsgirêkê çareserkirinê zî bi milîtarizmî dixwazin çareser bikin. Ama notu 5 sale ev nizîkê 8 sale ev pêvejo bi milîtarizmî çareser nebû. Ji vê şûna zî ev ê çareser nebe. Mesela îro em bêjin peyke tune bezî mesela Kurdan heye. Mesela mafê wanê kolektif fenin pêwîst ku van hebûna Kurdan ev meclis kabul bike. Em bêjin bi zimanê zikmakî perwerde were kabul kirin. Alî rêxistinî da Kurd bi ser nasnama xwe siyasî partî û em bêjin rêxistinên sivîl birêxistin bikin. Ji bo wî mesela mafê Kurdanê kolektif nedin. Dema ku vêya vekirî nabêjin ev ê dem em bêjin Seyit û Seyit Rıza û Koçgir û Zîlan û Agirî hanîn ew kêp. Vî pêvejoyê de zî em bêjin peyke ew dikin wekî sebeb dibînin. Lê mesela Kurdan heye. Mesela 25 milyon Kurd li Tirkiyeyê dijîn. Hinekî em bêjin bajarê Rojava da dijîn. Bajarê Kurdan da Kurd dijîn. Ev bajarê Kurdan da zî em bêjin ji gelê din zî henin. û em bêjin İstanbul wekî herî bajarê Tirkiye mezin e nîzîkê 4 milyon Kurd henin. Lê li vir pirsgirêk çi ye? Pirsgirêk mafê Kurdan kolektif milletî were naskirin. Ji bo kî van mafan nas nebin û Kurd negîn mafê xwe netew millî ji bo wî ew dikin dijberiya Kurdan dikin. Ev dijberiya Kurdan vekirî nabêjin dem vekirî zî dibêjin em bêjin Rojava da vekirî dibe ew ke. Kek Nusretî niha te bi xwe dest nîşan kir. Not û 5 sala ev siyaset hate birêvebirin. Rewşên awarte li Kurdistanê hatine sepandin. Bi çareseriyên serbazî leşkerî hat xwestin got bête çareserkirin. Na jê ev yasaya ku têkoşîna dijê terorê wisa tê binavkirin gelo ev yasa jî heta got bi awayekî demokratîk pirsa Kurdinê çareserkirin bi va yasayên serbazî sepandina êrîşkarî çareyên serbazî pirsa Kurd dikariye çareser. Pirsa Kurd bi vî fêmê nikarin bitefînin Kurd îro rojhilata navîn da em bêjin destpêk da Başûrê Kurdistan nav netewe da wekî em bêjin federal tê naskirin û Rojava da pêvejoyekî 7 sal berdewam dike. Li wê herî zêde Kurd berxwe didin hember Daîş şer kirin tekuşîndan ev çapameniya welatên Rojavayê da şervanê Kurdan kirin qapaka kovaran û rojnaman ev tê vî menê do hêzên navnetewe hebûna Kurdan pergala navnetewe da kabul nedikirin. Lê sala 21 da Başûrê Kurdistanê de dest pê kir û Rojava zî berdewam e. Ev sala 21 da Kurd mafê wanên siyasî stato ser axa xwe bi xwe rêvebir bibin
mafê wan heye eviya zî devletên Rojava û Amerîka eviya dibîne ve kabul dike. Em bêjin Rusya zî mafê Kurdan kabul dike lê veqetina Kurdan kabul nake lê li vir İran û Tirkiye ew asengî derdixin. Alîkî de Tirkiye û İran herema Rojhilata Navîn da tek û şîna serwerî dikin. Du hêzê mezin in. İran li ser mezhepa Şîîtî dixwaze Rojhilata Navîn da wekî emperyal tev bigere. Tirkiye jî dixwaze ser mezhepa Sunîtî vî ewkê bikar bîne Rojhilata Navîn da serwer bibe. Yekî şerkî navvan de ye. Lê dema ku ev şer tê pirsgirêka Kurdan li vê da Tirkiye û İran dibin yek. Belê gelekî spas parlamenterê Rehayê Partiya Demokrasiya Gelan HDP Nusretîn Maçîn ku ji stûdyoya me Diyarbekirê tûlge. Ez Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya basî roj heta bernameyek dina basî roj.